Bi hatina demsala havînê re nexweşxaneyên nexweşiyên zarokan êdî zêde bûne. Nexweşxaneya Gel ya bajarê Hesekê di nava şert û mercên giran de ye. Tenê di meha derbasbûyê ango di meha Gulanê de 28,000 nexweş pêşwazî kirine. Piraniya wan nexweşan jî hema bi ji hemû zarok bûn. Ji ber vê yekê ji Rêveberiya Nexweşxaneyê ji Rêveberiya Tenduristiya Hesekê xwest ku destê alîkariyê dirêjê wan bike. Her weke dibêje ku barê nexweşxaneyê hinekî sivik bibe, pêdiviya bajarê Hesekê bi vekirina nexweşxaneyeke taybet a bi zarokan heye. Temaşevanên hêja îro me serdana nexweşxaneya gel a bajarê Hesekê kiriye. Çingî ku di heyva derbasbûyî tenê de wan 28,000 nexweş pêşwazî kirine. Hejmareke mezin e li kêleka destê alîkariyê ji bo vê nexweşxaneyê pir kêm e. Rêveberiya nexweşxaneyê dibêje ew bi hewcedariya alîkariyê ne. Bi taybet îro ez di nava beşê zaroka de me ku li vir wek hûn dibînin hijmarek zarok hatine pêşwazîkirin lê di nava şert û mercên zehmet de û kêmasiyên heyî ew heta ji wan tê destê alîkariyê dirêjî van zarokan dikin. Rêveberiya nexweşxaneyê dibêje, heta vê kêliyê di nava bajarê Hesekê de nexweşxaneya zarokan taybet nehatiye avakirin. Ew jî barê wan zêde dike ku îro havîn hatiye. Nexweşên zarokan pir bûne, bi wan re jî Beşê zaroka taybet yê di nexweşxaneya gel de rastî zehmetiyan tên. Çingî ku çel textên ku pêşwaziya zarokan dikin ew bêjin hemû hatine bicîkirin. Ji ber wê jî wan hin beşên xwe yên di di nexweşxaneyê de vekirine û pêşwaziya zarokan dikin. Li kêleka ku di nava bajarê Hesekê de Nexweşiya sorka di nava zarokan de belav bûye, ev jî nexweş rewşa wan bi taybet gi zarok bin giran dibe, çingî ku parastin jê re lazim e, lê ew heta ji wan tê destê alîkariyê dirêjî van zarokan dikin, îro zêdeyî 40 zarok di vî beşî de ne, hema bêjin cî nemaye, ji ber wê jî rêveberiya nexweşxaneyê dibêje. Bajarê Hesekê di zûtirîn dem de bi hewcedariya nexweşxaneyeke taybet bi zarokan e. Niha jî rêveberiya nexweşxaneyê Doktor Salar bi me re ye, ew ji me re zelal bike. Nexweşxana Hesekê gelkî zehmet e, ji ber hejmarê kesê ku tê meşfa me gelkî pir e. Em qudreta xwe kişî dixin vê meşvahan de bi endamê me, bi textorê me em dixwazin xidmeta nexweşê xwe bikin ema hedekî me heyî, qudrak me heyî ji ber 400-500 insan dikeve îsafa me de. 400-500 insan ne reqemek normal e. Reqemek dibê li ser bê sekinandin. Ji qîbelê Mudîriya Siha Hesekê, ji qîbelê Wîzara Siha gerek tiştnî bibin di vê meşvahanê de. Tiştnî meselen wek me got beşekî meşvak zaroka bi taybet vebe, ji meşvê derkeve, zarok li wê meşvahanê xidmak xurttir bibînin, xidmak cudetek mestir bibînin. Li vê meşvahanê cîhaznî bêtir ji mer bibînin, hejmarê muqîmîna ji mer bêtir bikin, hejmarê kadira ê temrîdî û ê fenîna ji mer bêtir bikin, wek min got mustelzemat û mustehlekata ji meşvê ji mer bînin. Heya deqa îro, heya roja îro tiştekî fi'lî ji mer nehatî qedimandin.